Bismillahirrahmanirrahim we bihî nesteîn bi navê Xwedanê delal û dilovan. Serê vê sibahay pêşembê ku emelê însan diçî bal Xwedê ve ez dua xelasbûnê ji we re dikim. Navê vê dua goz bikim dua xelasbûnê ya. Ew dua go li her deverê piştî pênc ferz li mêj tê kirin. Ema bi erebî dixwînin hûn fêm nakin. Bes duayê herî baş meqbûl ew e ku mirov bi zimanê xwe duayê xwe bikî, bi zimanê xwe mirov îbadeta xwe bikî. Belkî ev çend sal in hûn li vê duayê guhdarî dikin, hûn nizanin çi bibêjin, hûn nizanin çi tê gotin, hîç qîmetê wê na tune ye. Belê. Gera tiştê mirov got, mirov zanibî çi bibêjî. Dua bî, îbadet bî, îştixaliya bi Xwedê re bî, çi dibî bera bibî. Yanî selewata ser pêxember gelekî afdal a. Bi wê selewatê em va dua ji Xwedê dixwazin. Ya Rebî tu rehma xwe bibarênî li ser Pêxemberê xwe Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Rehmeke wilo got tu me ji tevê afat û bela biparêzî, me xelas bikî. Rehmeke wilo tu pêwîstiyê me, îhtiyaciyê me pêk bînî. Tu me ji guneha paqij bikî û tu derecê me bilind bikî û tu tewbeke baş nesûh bikî nisîbê me ya Rebî. Tu me bigihêjeyîn bi bal armanc û xeyalê me ya bilind ve ya Rebî. Tu cemî'ê meqsedê me pêk bînî, tiştê xêrê di dilê me re derbas dibî tu hemûçka bidî me. Li dinyayê jî û li axretê jî tu Rebbê dinyayê ya, tu Rebbê axretê ya Rebî. Ya Rebî tu dua û îbadetê me qebûl bikî, tu zanî û tu dibihîzî û tu tobeke bikî nesîbê me, tu li me bibhûrênî, tu sekeratê mewtê li me sahl bikî, piştî mirina me jî kê di terbê de tu me nedî ezabdan, tu me ji ezabê qebrê jî xilas bikî ya Rebî. Ya Rebî tu Rebekî dilovan î, tu ti her tiştî tu dibînî û tu zanî, tu dawiya her emelê me, karê me, îbadetê me, xebatê me tu xêr binivîsî ya Rebî. Tu dawiya gotinê me jî xêr binivîsî, nefesa me dawî jî tu xêr binivîsî ya Rebî. Bi xêr û bereketa Hebîbê xwe Muhammed kî aleyhîsselatu wesselam ya Rebî. Tu ji kêmasiya dûr î, kêmasiyê te tune na, tu ji efwê jî hez dikî, tu efûkar î, tu li bendê xwe dibûrî, tu me jî efû bikî, tu li me jî bibûrî. Amîn, amîn elhemdulillahî rebbil alemîn. Bi bereket û hurmeta vê roja hana pêşembêkî, vê sibaha hanay malûmkî, Îlah ya Rabbî tu cemî'ê meqsedê ma îhtiyacê ma temîn bikî, tu duayê ma hemûçka qebûl bikî ya Rabbî. Çiqa xêr û bereketa vê sibaha na ku bi tîrêjê rojê re didina dunyayê tu nesîbê ma di tevê wa xêr û bereketa te bikî. Çi şer û tiştê nebaş Ku nazil dibin ser wecê erdê, tu me ji wa dûr bikî, wa jî ji me dûr bikî. Tu ser me, ser gundê me, bajarê me, welatê me, wa şer û qeza û bela tu def'e bikî, tu rakî ya Rebî, tu me biparêzî ya Rebî, tu me beraet bikî ya Rebî ji guneha, ji afata, ji bela ya Rebena, ji derda, ji kedera, ji qeza ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn. Amîn.